Mamoste quwet bî ji te re. Ser çavê min tu bi xêr hatî. Ser selam. Navê te bi xêr? Ez Mehdî Bêdawî me. Kekê Mehdî Bêdawî xelkê kî derî ye û çi kar diket? Ez xelkê gundê Bêdaw im. Herkê Binecê me. Belê, Başûrê Kurdistanê. Başûrê belê. Wek em dizanin tu wezaretê jî îş dike. Wezaretê Roşenbîrî me û fermanber im li Wezaretê Roşenbîrî. Belê. Hem nivîskar hem? Belê, nivîskar im, mutercim im, wek wergêr im. Belê. Mamoste ew nivîse çawa peyda bîne xetê nivîsê? Bi xwe eger bigerîne we bo mêjû, bo tarîx, taban hîç xetek nebû. Belê. Hîç xetek nebû. Ber bi mirorê zeman ke beşer berew mentiqî çû, berew fikra wan baştir bû bo eql û mentiq, bo ewê ku êko diket tê bigehînin xetê teswîrî çêkir, xetê wêneyî çêkir. Meselen ferz dikin xetê rismê heywanata çêkirin, rismê teyr û tawara çêkirin bo wê hindê ku êko dike bibînin. Çi dibêne wê xetê? Dibêne xetê hîgrolîf. Ku ewa yê fînîqiya bûn yekem car. Belê. Ku li wê serdemê de ji xetekê pîroz merûf bû. Digotinê xetê pîroz. Xetê hêcayî diyora xetê hêcayî hat. Yanî deng û nivîsîn. Belê. Hêcayî yanî deng û nivîsîn diyora hat. Û xetê bizmarî diyayê çêbûn. Enwa xetê bizmariyê me ye hey. Xetê ekediyayê me hey, xetê aşûriyê me ye hey, xetê sûmeriya me ye hey. Ewa xetê Mîdyekan û Hexamenişyekan in teban û 150 û ştek 155 sal ew xete bi kar înin. Xetê Kildanî heye, bizmarî Kildanî û xetê bizmariyê Mîdye ew min got xetê Evistayî heye tu bi xwe zana. Avesta, xetê Avesta. Avestayî jî heye belê. Xetê Aramî heye. Xetê Aramî li xetê bizmariyê hatiye wergirtin. Xetê Maniyê hey, Manî pêxemberek bî, bi xwe me du Maniyê tey. Maniyek hebî hizar sal pêş mîlad bû, ew pêxember bû, ku dibijin kirmanc li wan in. Kurd man, yanî ew kurde kurê di wê Manî ne, yan newiyê di wê Manî ne, ku wekû pêxemberê xwe yê hisêb kiri. Mamoste ev nivîse çi nivîse? Ew erebî ye, ew kurdî ye, ew bizmarî ye, ew çi ye? Piçekî me behsa wê bike. Belê. Ew bi xwe xetê bizmarî ye. Belê. Teban me gelek newa xetê bizmariyê tey. Belê. Li Asûriya bigire, li Mîdiya bigire, li Ekediya bigire. Bes ew xetê ku min nivîsî, ew xetê Mîdiyan e. Ew xetê Mîdiya her bo bo melumat Ayeteke heye li Tewratê de li ser împeratoriyeta Mîdya wextê hicûmê dikete ser Aşûriya wê li împeratoriyetê dibe beyn betin û 155 sala hukimraniya împeratoriyeta Mîdya dimînîtin. Ew ayete bi xatira wê hindê min ê kiriye xetê bizmarî yanî wekû yadîgariyek bimînîtin. Belê. Ev e te nivîsiye? Belê ew belê ew xetê min e. Baş e, ew e vê nivîsê te te çawa zanî, te çawa fêle bî? Ew ez muştaq bûm, min her hez kir. Hez li xetê bizmarî dikir gela cara. Ez bi hûrî çûme nav mewzûa de. Wekû muştaqeyekî bûm. Ha. Baş e, dinyayê de vê nivîsê çend kes zanin, çend kes dixwînin? Ew ê nivîsê zor kêm xelkê heye, zor kêm. Hemû kesek naştê bixwînte. Belê min hez kir ez biçime nav de. Û ez teqrîben dê şêm bêjim 60-70 derece ez wana min ê hifz kire xetê bizmarî û ez tişta ji pê dinivîsim. Wê xetê pehlewiyê hate, xetê aramî li xetê bizmariyê hatiye wergirtin, xetê maniye û xetê siryaniyê li aramiyê hatiye wergirtin, xetê zextiye li xetê dîsa aramiyê hatiye wergirtin, xetê erebiye li xetê aramiyê hatiye wergirtin erebîş. Xetê Kûfê ku li Kûfê de hate çêkirin. Mamoste hindek nefer diçin xizînat peyda dikin an hindek beran bînin bin erdê de û ew nivîsê bi zimanî ser hene. Tu wan jî dixwîne? Belê eger bibînim dixwînim. Baş e, eger neferekî xizîne dît an ew berene berê we dîtin û nivîsê de her ser de çi banga te bi wan heye? Bi xwe eger mesela qanûnê biçînê her kesek xizînêk bibînte we yan wer asoreyî bibînte wê newa xeteyî bibînte we taban dibîte xizîne xizîne jî yekê hikûmetê digerête we. Şexs neşî destkarî biketin yan bi xwe bibetin ewa rastiyek e. Bîte milkê wê hikûmetê ku cihê tê de bîte asarê wê hikûmetê ne. Zanin zêde jî nefer mesela diçin bin axê de bin erdê de ewan beran dibînin ew nivîse ser de ku alemê jî pê lê dibînin û xeletî jî pê çêdibin. Belê a. Tu çi dibêjî bo wê? Walla wekî min got teban ewa xetê bizmarî zortir li ser çiya hatine nivîsîn. Belê. Yên hindek rismêt yan wênêt pêxe ewana yê padişahan e xetê bizmarî hate nivîsîn bi bi zarawê wê serdeme teban. Belê. Bi zimanê wê serdeme bi zarawê wê serdeme bi wê xetê hatiye nivîgarandin. Her kesek bibînî çîk heq niye destkarî biketin. Çunke milkê hikûmetê ye. Belê. Mamoste eve çend sal e tu vê karê dikî? Ewe digerê te we bo 4-5 sal e ka te ez çûye nav da. 5 sal dê bîtin. Belê. Yani niha eger berek cihekê tu bibîne xizînekê tu tişt bibîne hemî tu tişê bixwînî Belê ha dê şêm. Belê wê şerti ku xetê mêdya bîtin. Xetê ekediya bît wan zarawê xwe ye hey. Ku gelek zehmet e bête xwendin. Belê. Baş e. Zarawa esas e. Zarawê mêdya meselen cuda ye. Meselen li mêdya de li ferz ke navekî meselen Mihemed bîtin sê mîmê tê de hey. Me, mî, mû. Ew tebî em em vê baş bizanîn û sê herfê te ye hemiya. Baş e dinyayê de çend nefer hene ku wê binivîsin û bixwînin? Wala li dinyayê de deqîq nizanim çend nefer hene. Belê dişêm bêjim zor zor kêm in. Yanî gelek kêm in. Li Îranê niye, li Tirkiyê niye. Li Tirkiyê eger hebît yek duwek dê bin, li Îranê her wet û belê nek hemû zimana ji zortir zimanê mîdya ye, zimanê ekedya ye ew e zor kêm. Yanî ew e zimanê mîdyayî ye. Belê a zimanê Hexamenişyan û dê dişêm bêjim rênûsa wan e. Rênûsa Hexamenişyan û mîdyakan. Baş e vê nivîsê de jî behsa Kurda heye an ne? Teban behsê hey ya tê kirin. Belê ew yaddaşt min ê dikire li nav kitêba de hey. Belê. Vê nivîsê de vê nivîsê de teqrîben çend herf hene, herf? Bi xwe 401 herfê tê de hey. Xetê nivîsîn de ew de. 400 û çend? 401 in. 401. 401 in li Textê Cemşîdê Îranê peyda bûyî. Belê eger biçine nav hurûfa de bi xwe cem'en wekû hurûfên me 36 danene. 36 deng in. Deng. Belê a. 36 pît in yanî wekî pîtê erebî û latînî û îngilîzî ew e. Baş e ew e te nivîsiye, te nivîsiye? Ew ê min nivîsiye belê berhemê min e. Baş e te çap nekiriye an kitabekê an? Min carê ser wê nivîsiye. Meşgûl im ez kitêbekê ditêxim ku ew jî teqrîben hindek e li wan û ez meşgûl im. Ku me teqrîben ez dibêjim ku bo çi te bê fêrê xetê bizmarî bibîn. Belê. Sebeb çi ye? Bo te bî biçe nav mewzûekey de. Belê. Min hindek delîlê te ku wan delîla te bî bo rûn kema. Girîngiya wê çi ye? Belê. Girîngiya wê çi ye ku em hîn bibin? An pêwîst e, pêwîst nîne nivîse. Ew ê girîng bîtin, bi xwe mebesta min ew ye ew xete zîndû bikeyte. Zîndû bîte. Herî ku me amaje pê kire. Teban me lazim e ew xeta. Lewaneye hindek asar asar em peyda bikeyn ku me pispor tebî hebin bixwinê. Û ew xete jî bi sê qonaxa tê diperîtin. Qonaxê Fînîqiyekan ke xetê wêneyî bû, Someriyekan ke xetê bizmariye, corek e û Ekediyekan jî xetekî dike ye û Mîdiyekan ku ew e ku li ber destê min e xetê Mîdiyan e. Belê ew tabloya ku bi xetê bizmarê min ê nivîsî zortir babeteke heye li Tewratê de ku hêrişa Mîdiya bo ser Împeratora Aşûr bi serê nivîsî hêrişa Mîdya bo ser Babil û bi fermana Xwedawend e. Xwedawend yanî bêjte Eşe'ya Nebî ku hêzeka mezin ya li çiyayê hey bête xwerê. Tebî tu yekem car tu biçe bêje padişayê Babil û padişayê Aşûr ku Ew leşkerê ku tête xwarê leşkerê me ne, bi navê leşkerê Mîdya ye. Lê wêrê de hicûmeke mezin dikete ser menteqê û padişayê padişayê Aşûr li wêrê dibeyn ben. Dîwa împeratoriyeta Mîdya wextê damezirîtin piştî 150 sala hukmê xwe firawan dike li menteqê de. Ew babete min ê kiribû ew ê ku bimînî bi tarîx bi mêjû wekû xetê bizmarî minîne derê. Taban ew tabloş her xetê bizmariyeke ye, xetê bizmarî mîdya ye. Belê min lazim zanî ku du ayete ez bikim, ayetê Qur'anê ez bikim xetê bizmarî. Ew e sureta Îxlas e sere, ew e digeşik Eleq e. Suret el Eleq. Belê. Min tiştekî baş zanî ku ez. Bikeme xetê bizmarî û bimînî jî bo erşîfê. Belê. Bes ew navê xwe ye min ê danay. Ew çi ye mamoste te nivîsî? Ew bes navê te ye? Mehdî Bêdawî me. Belê herfa nîşan me bide ku kîjan herf e? Ew e mîm e, ew e hê ye, ew e dê ye, ew e î ye. Ew bîda Mehdî. Xetê bizmarî jî her wekî min gote ev ê serdeme zortir karê wan ser bizmarê bû. Eger tu çûba cihek kola ba tebî bi bizmarê kola ba. Yan keştiyek çêkiriba tebî bizmarê çêkiriban. Bi hindê xetê wan jî her wekî bizmarê hate kirin. Hemû xet, hemû xet şiklê bizmarê ye.